Bi rastî ez gelek mijîlê projeyê xwe me, ji ber hindê ez piçekê bêdeng im. Ez viya vê nihênî aşkera dikim. Heqîqet ew e. Karên hûnê bi çi li ber destê te ne, çi karên te yî hene? Serê salekê min du stranê çêkirî. Min hez kir ez bikeme vîdeo klîp min gelek qewl û soz jî dan. Bes rastî ez negehiştîme, bi rastî ez ku wa bikeme vîdeo klîp. Vêca ev rike ez ê hatîm Vîn TV û min û wan wekî agirbesteka biçîka heye ku em du strana bike û her du strana bikene vîdeo klîp. Ew kî stran? Stranek ji peyv û awazê di Kak Semîr Zaxoyî ne û straneka din jî li Bakurê Kurdistanê dide gotin. Ez hîvîdar im ku wekî navê te çi ye wan ciwan û rêk û pêk Vîn TV bikete vîdeo klîb û bigihine temaşevanê. Navê te kî ye te jî kiriye ez dîn bûm yara min. Tu keça kê yî ji kîş malê yî min tu divêyî were yara min. Strana te gelek deng veda navê te çi ye? Xelkê gelek heşkîş tragedî kir an daxwazî şevê te kirin ev trake bê te klîp kirin. Gelek dibêjin tu li kî ve yî û gelek dibêjin dînê û dîno. Rastî min strana ne ev sal e li biharê par li biharê li gundê Kemeka heta Dêrgijnîkê li wê menteqê me kire vîdeo klîp. Min û xwişka Rûken me gelek zehmet jî bir du roj sê roj. Bes wekî me viyayî çênebû careka dî min rawistan. Çimku bi rastî strana navê te çi ye û Meryemê gele deng veda min hez kir ez karekê baştir bikem neyê lawaz bît karê min berhindê min hêla rawistan. Kurdê me yê Sûriyê, Kurdê Bakurê, Tirkiya, Îranê dinya hemî teqlîd ketin hefelata dibêjîtin tiştekî xerîb xerîb e. Te niyet nîne texîrek xwedî bi lê stranê bikî? Xwedê ji me de daxwazkirin gelek got em ciz'ê duê yanî ciz'ê duê çawa yanî gustîra duê em çi bêjin guê gotin temam temamkirina wê û ez jî ser hindê mijî li me bû belku em temamkirina wê çêkên bes erê wala. Ji karê te yê albûmê belê û karên te yên çi bi destê te de ne çi projeyên te yên hunerî hene? Albûm heqe we ev sala min derê xistibû. Ez piçekî yê giran yê betî im yê giran im. Ev sale heqe me niyet bû li havînê de CDya min a nîv derkevîtin. Bes ez ê hewl dem negehîte payîzê ku ez CDyeka nîv gehînime xelkê me. Emer, çi sozê de dihejê kerên xwe tiştekê nîtir? Wekû navê te çi ye? Leş nazik e û xwişkûk e wey yara min, şirîn e û şemamûk e wey dilê min. Edrêsê te min zanîba, min bavê te dîtiba, dayê me xwezgîniya wey riha min. Îşala di nêzîktirîn wext pêşkêşî wan kem. Peyva gote ji bo programê Fox û taybet kanalê Vîn TV. Serkeftinê bi we dixwazim bo programê we Fox. Û bi taybetî bo Vîn TV bi rastî bi rastî gelek gelek reklam bo min a kirî ji dil û can spasiya we dikim.